Di destpêkê de ez sersagiyê ji bo kes û kar û malbatê şehîdên qehreman dixwazim û sersagiyê ji bo hemû gelê Kurd û Kurdistanê di rojeka wiha de got bi fecrê re karwanê pêşmerge berê we li kar û barê we bû ke berevaniyê di ber xaka Kurd û Kurdistanê de bikin. Ew pêşmergên qehreman got bi singeke fereh singa xwedana dijmin û di ber Daişa teror de şerekî qehremanî li dar xistin. Got îro roj bi sibihê re ketina ber gulebarankirina terora PKK de xwînmijê Qendîl bi dilekî sar bi xwîneke cemidî xwîna pênc qehremana pênc şehîdan rijand û şeş kesên dîtirê jî kê birîndar kirin. Em sersagiyê ji gelê Kurd re dixwazin û ez li vê derê bi zelal û bi vekirî dibêjim em hemî gereke doz bikin. Ev erkê rêxistinê siyasî kesê Kurdê bi şeref û bi namûs e, divê êdî PKK ji axa başûr derkeve, nabe bi yek şêweyî şêwa PKK di axa başûr de yan jî di parçekî dî di parçeyê Kurdistanê de berdewam bike ji ber mixabin û hezar mixabin. Got îro pêşmergên qehreman pêşmergê got berevaniyê di ber Kurd û Kurdistanê de di ber şeref û namûsa Kurdistanê de dikin bi gulên terora irhaban PKK canê xwe ji dest bigrin. Ev kara nema tête qebûl kirin. Ev kara erkê hemî rêxistinê başûr e divê bi yek re bi hev re bi yek dengî êdî ji terora PKK re bêjin bes e ji vê derê derkeva karê te li vê derê tune ye.